Çîroka têlê de dibêjin têlê keçikekê nerind bûye lê piçikekê dewlemend bûye bavê wî pere daye dengbêj e gotiye ser keçan min kilam bêjin. Çiqas rast e nizanim çîrokeke wisa heye lê ev têlê zaf ji xwe bawer e. Weke hemû mal û xaniyên din ev der jî malek e ku malbatek tê de dijî. Her kesek xwedî jûra xwe ya taybet e. Bes ev jûr ne. Di vê jûrê de qewmekî din yê însanan dijî. Ew jî jin û mêr in, zar û mezin in. Çav, guh, ling, dest, por, birî û mijang. Netewekê wan tune ne bar kim lê ez Bi aweke beloq na. Lewra gava van salên dawî ev zêde tê kirin ku gava ser wêje be, çand be, çi be ku balê bikişînin ser tiştê kurdî, dîrekt diçin ser tiştê otantîk wek ji xencî wî tiştekî tune be. Ez viya bi awekî bi carna bi hevokekî, bi peyvekî, bi rengekî, bi fistanekî, bi tiştekî dixwazim bidim nîşan. Ez dixwazim bi wî ruhê bidim nîşan. Xanim Laleşa Ûsif ji Bitlisê ye û diyar e di nava maleke binamal de hatiye dinê. Heta ku vî qewmê hobîtane biafirîne û jiyaneke heftereng li gêrstirkeke din deyîne, ew jî weke her kesî di nava civakekê de li kar û pîşeyên cihê ketiye ser rêya xwe ya jiyanê. Ku em hatin Stenbol, Ew kir, modelîstî kir. Ser de jî perwerdeya moda tasarımê dît. Û piştî demekê jî min qasî heft sal jî wî karê kir. Dûre jî zanîngeh qedand. Mesele tenê ne çêkirina bebikan e ji qumaş û dîzaynên taybet. Laleşe Ûsiv di heman demê de nivîskara çîrokên weke lawjeyên diltengiyê ye jî. Eva wek ewkekê ye, wek lînûskekê ye. Di her tivî de notekê heye bi rastî. Gava tu li vê dirine çîroka wî di serê min de zindî dibe min çi dixwast çi bêjim çi bikim. Çîrokekê nivîsî ye bi rastî. Kesên ku her bebikekê ji van distînin jî çîroka wan li jiyana xwe zêde dikin. Hin kes wan dişibînin kesûkarek xwe an hezkiriyekî xwe û ew dike ku ew bebik û kesê ku wan dikire bibin xizm û malbatên hev. Jinekê yanî wek malbata xwe xwestibû. Ew ê ew gotibû gava bavê wî ku diçe dûr keça min dibe ez îro bavê xwe radistim û bebeka ku bavê wî ew dike wî bebekê dide hemza. Kesên ku bandora wan bebikan lê dibe û dixwazin taybet ji bo xwe an hezkiriyek xwe bebikek hebe jî dikarin çîroka xwe di ber Laleş xanimê kin û ew çîroka wan jî eynî weke rû û gewdeyê wan kesan bebikên xwe bidin çêkirin. Bebika ku dixwazim hunermenda Jazz Blues muzîkê ye. Navê xwe Newa Roj e. Li Îranê dijî û ji wir e. Li zanîngeha Mîmar Sînan xwendiye. Min tiştekî wisa di hişên xwe de lê kir. Ez dikarim bêjim ku ew bebik du qat xweşiktir in ji yên ku tên firotin. Bi destan hatine çêkirin. Ên din zû dişkên lê ew naşkên. Dema kesek weke me ku eleqe û qîmetek baş bi wan dide têne vê malê, ew qewmê qumîş jî ji jûra xwe derdikevin. Qewmê Laleşa Ûsiv her ku diçe li nava merivên zindî û rastî ji xwe re kêştiyeke ji ewrên şîn çêdikin û berê xwe didin biyabaneke bê serûber. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.